Serê xwe rake jor çêkî. Alavên xwe li kolanê datîne, li benda mişteriyan dimîne da ku bi rengên xwe wan xêz bike. Firçeya wî jêdera wî ya aborî a bi tenê ye ku wê alîkariya malbata xwe dike û xerciya xwendina xwe derdixe. Smaîlê 18 salî xwendekarê Zanîngeha Kobanê ye. Ew dibêje ku ji bo wî xêzkirin hezkirin e û bi hezkirina xwe rahînanê xwe bi pêş dixe. Dixwazim him em bê me hûrê xwe erd bikim ke va risim ez risim dikim. Em bê mesen rismê ez xwasa ez risim dikim li gor halî milet bê ne pir biha bê. Sibî ku em bê mesen şixul çêbê ka û ez him pê mesrûfê xwe derdixim mesrûfê xwe ji di halî mehelê de û mesrûfê xwe yê xwendinê ez dixwazim derxim yanî û bi malbata xwe re bime alîkar ke di vê mehelê de di canê bîma de. Smaîlê ku li gel malbata xwe ji ber rêxistinên DAIŞ'ê û Cebhet Nusra ji bajarê xwe yê Tebqayê reviyayê Kobanî dibêje ku ew di riya sosyal medya behreya xwe bi pêş xistiye. Di vê derbarê de jî malbata wî piştgiriya wî kiriye. Ji DAIŞ û Cebhet Nusra derbasî wan mentiqana bûn, em mecbûr bûn hatin koçber bûn hatin li Kobanî rûniştin. Piştî demekê mesen min xwe pêş xist, em bin malbatê min pêş xist, yanî min deem kir, di halî rismê de xwişka min em bin risim dikir, werg dixwest em bin min pêş xê. Min bi xwe xwe jî pêş xist, em bêjin ti perwerdeya akademî min nedîn, min di an terîqê tewasûl îctîmaî min meselen YouTube wana min xwe em bin perwerde kir û min bi xwe xwe pêş xist. Tevî ku hemî cureyên tabloyan çêdike, lê Smaîlê ku berî 8 salan bi rengan re eleqdar e, ji zaroketiya xwe bi dûr nakeve. Ku bi xêzkirina tabloyên filmên zarokan, namayan ji bo mezinan rê dike, ku tê de daxwaza aştî û aramî dike. Risim em bên ez dixwazim gorî her kesî bê. Gorî çûka bê me însanî mezin bê em bên mesela niha bînî va rismê animation hene em bên afilm karton hene ez dixwazim mesela gor zarya bê hesebî risma bê. Niha risim bînî vê heye em bên mesela va ke heyatê mesel dikê. Halek şer e halek xêr e gewrayî û tarîtî yanî em bên baz xwe ser heyatê. Mîna her kesekî xwedî pêşe li Kobanî, Smaîl di gelek astengiya re derbas dibe. Ji kêmbûna alav û amûrên xêzkirinê û dijwariya peydakirina wan ta kêmpiştgirî û destekdayîn ji civakê û saziyan. Ji ber wê yekê hêvî dike ku ji bo Kobanî û rûniştvanên wê alîkarî hebe û kesên xwedî behre werin destekdayîn. Ridwan Bêzar, Dengê Amerîka, Kobanî.